Dizer dünyaya da mirovi heri baktavar kiye, yek baştavari et de mirovane. Binerin, ez bawazim jwara bibêjim, ka ez li cîhana xwe de çi hês dikim, Xwedê ez ji bo hemû mirovan afirandime, ji bo ku ez xizmeta wan bikim. Baweriya wan, salê wan, cinsê wan, hokarî wan çi bibe mela bibe, bê cudakirî. Min fêm kiriye ku armanca afirandina min ji bo xizmetkirina hemû mirovan e. Bi gotina Hazretî İsa aleyhisselam ez hatime ji bo migên her kesî bişo. Ew kare ateîst be, bi şiklê a yan be, ferq nake. Lê em ji bo ji her kesî re hizmetê bikin, wezîfedarin. Wê demê em ji her kesî hez dikin. Çima em ji her kesî hez dikin? Ji ber dema em ji her kesî hez bikin, Xwedê Teala me bi hezkirina her kesî baxtewar dike. Em ji we pir hez dikin. Em ji we pir û pir û pir û pir hez dikin.